Kurdê min, em çiqa li dinyayê digerin, kes bi dilê me nagirin û em li her derê diçin, em rehetiyê bibînin bi rastî em aştî û rehetiyê nabînin. Em xilamê Xudan ne. Em bawermendê Îsa Mesîh ne. Bi rastî Mesîh bi dilê me girt. Îsa dilê me berneda, di dilê me de rûnişt. Ya kurdê min guhdar bike. Heta em li dinyayê hene xilamê Xudan û bawermendê Îsa Mesîh, em ê her dem gavê pêşta çekin. Û ya Xudan, em ê ji gelê xwe re Încîlê bêjin. Ji ber Gotina te di nav gelê min î stûxar xapandin. Gotina te hinda kirin di nav gelê min î stûxar ya Xudan. Bavo te çawa bi dilê me girt û te guneyê min hilda li ser xwe û te min jî rakir li ser xwe. Ya Îsa! Kurdê min jî rake, dilê kurdê min jî bigir, kurdê min bermede ya Xudan. Û bavo, bi rastî heta em mixaşlê li dinyayê em ê her dem gavê xwe pêşta çekin û em ê navê te li her çarqulbe dinyayê em ê pesna te bidin Îsayê min. Bi dilê kurdê min bigir ya Xweda. Bi dilê kurdê min bigir û kurdê min di bin desta ûl û dîn Xilas bike ya Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh. Xwedayê min tu pîroz î, te xwe ji me kir feda. Ji bo riya rast bibînim, Te xwîna xwe ji me da. Xwedayê min tu pîroz î, te xwe ji me kir feda. Ji bo riya rast bibînim, te xwîna xwe ji me da. Şev û rojan te digerim, te digerim Xweda. Her dem riya te dibijim, bijim halûliya, bijim halûliya, bijim halûliya. Ya ilahi ente fedina tariqul haqqi ve khalasi Ya ilahi ente ra'ina entel husnu ve hamina An'im bi selamike aleyna Ya muharririna ya dina Ya abana fis semai ala al-ardi ente fedina روحك القدوس تجسد بيسوع أنا مخلد يا إلهي أنت فدينا.